Tirkiye doza gefên xwe yên ji bo operasyoneke bo ser Rojhilatê Çemê Firatê zêde dikin. Di wê çarçoveyê de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di gotereke xwe de ragihand ku ev têra xwe sekinîneyê dî. Di nava çend rojan de ew ê li dijî Rojhilatê Firatê operasyonên xwe pêk bînin. Beramberî daxuyaniyên Erdogan berdevkî Wezareta Berewaniya Amerîkayê Sîn Robertson ragihand ku operasyoneke yêkalî bo ser Rojhilatê Firatê nayê qebûl kirin û dê zirarê bide berjewendiyên her du welatan. Ev mijara di navbera Enqere û Washingtonê de bûye sedema ecizî û rageşiyan ji aliyê pisporên Tirkiye ve jî bi baldarî tê şopandin. Bi bûçuna Serokê Saziya Kavkasamê pisporê Rojhilata Newerast Hasan Oktay, Tirkiye dê operasyona Rojhilatê Firatê hemberî Amerîkayê û ji bo hilbijartinên herêmî yên Adara 2019'dan veke amûr û bazariyekê bikarbînin. Bu Fırat'ın doğusu meselesini iç politikaya ciddi anlamda Türkiye Rojhilatê Firatê ji bo ku ji Amerîkayê derbarê gemaroyên li ser İranê de zêdetir muafiyatan bi dest bixe û siyaseta navxweya Tirkiyeyê de ji bo hilbijartinên herêmî dê wekî amûrekî bikarbîne. Ji ber wê çendê heger heye ku di rojên pêşiya me de li ser Rojhilatê Çemê Firatê operasyonên sînorkirî bên li darxistin, ne bawerim ku leşkerên Tirkiye û Amerîkayê bên beramberî hev. Ji ber ku aloziyekî li herêmê kerî her du aliyan jî nayê. Her wiha ev operasyonên sînorkirî dibe ku heta meha adarê jî berdewam bikin. Li gorî Serokê Saziya Lêkolînên Stratejîk Süleyman Erdem jî her çiqas Tirkiye bikaribe vê operasyonê pêk bîne jî dema ku operasyon li ser Rojhilatê Firatê bê destpêkirin dê Tirkiye berdêlên giran bide ku zû bi zû neyên çareserkirin. Böyle bir gücü var ama tabii bunun çok büyük maliyetleri olur. Tirkiye ger bixwaze helbet dikare operasyoneke li ser Rojhilatê Çemê Firatê pêk bîne. Lêbelê berdêlên giran yên vê operasyonê jî dê hebin bêguman. Eger heye ku Tirkiye bi Amerîka û Fransayê re li deverên ku piştevaniyê pêkê dikin bên beramberî hev û şereke germ navbera wan de rû bide. Ev yek dê pêwendiyên Enqere bi wan her du welatan re têk bibe. Beramberê vê operasyonê egereke zêde heye ku li bajarên Kurdan çalakiyên mezin yên civakî rû bidin. Bêguman Tirkiye li wê dewerê dê gelek wendahiyan jî bide. Her wiha pisporên Tirkiye amaje pê dikin ku eger heye artêşa Tirkiye li ser navçeyên Riha û Mêrdîna bajarê Bakurê Kurdistanê yên wek Pirsûs, Kaniya Xezalan, Serê Kaniyê, Nisêbin û Dirbesiyê û li bajarê Cerablusî serbest Sûriyê ku niha di destê artêşa Sûriya azad de ye bi giştî li 6 xalên nêzik ê Rojhilatê Çemê Firatê ne operasyonên xwe bide destpêkirin. Vural Erîşmiş, Kurdistan 24, Enqere.